هێرشên ئاسمانیên حکوومەتا Sûriye bi piştevaniya hevalbenda wê Rûsya bi ser pişka rojhelata Helebê dewam diketin û hêzên peya pêşrawiyan li ser erdê dikin li demê hizaran sivîl piştî demekî dirêj ji dor pêçkirinê hewl didin malbatên xwe bi cih bihêlin û berew devereka aram biçin. Netewên Êgertî dibêjit li çend rojên dawiyê bi kêmî ve 16,000 kes aware bûn. Pêşveçûnên hêzên hikûmetê li Helebê pêşbîniya guherîna hevsengiyê li ser erdê lê tê kirin lewra Fransa daxwaza kombûneka awarteya civata ewlekariya netewên Êgertî diket. Li aliyê xwe welatên yekgertiyên Amerîka berpisyaretiya rewşa nihaya Helebê ê xiste stûyê Rûsya. Russia has considerable influence over Assad. روسیا باندورeke mezin bi ser Esed de heye û divê bi awayekî baş bandora xwe bikarbîne. Helbet ev rewşaniha li Helebê di dawiyê de Rusya berpirsiyar e. Gorê dide hêzên hikûmetê sivîla bike erman ji xwe re. Hikûmeta Sûriye piştî girtina deverên mesakin henan û saxûr yan rojhelata bajarî dest bi veguhstina sivîlan kir. والله الاكل ما في يا اخي والله خوارن نبو بهاینان گرانه و هر ششنان بو مالباتکی تیری ناکن زاروک جبرچینا را مرن ام ji tirsa xwe revîn ne xwarin hebû ne vexwarin û min kes nîne ji bilî Xwedê. Lêrê xistiya çavdêriya mafê mirova dibêjit hêzên parastina hikûmetê hijmareka zora sivîlan bi guneha tevlîbûnê di operasyonên dijî hikûmetê da desteserkirin. Revîna hijmareka zor ji Helebê erkê netewên Êgertê û rêxistiyên diyên alîkariya zehmettir dikit ku mezinde dikit 35,000 malbat pêdivî bi alîkariyên zor hebin. Girtina çendîn deverên rojhelata Helebê zenga hojdariya çavdêrên siyasî û leşkerî lêda ku bi girtina taxa saxûr bi kirdar rojhelata Helebê dête dû beşkirin û tirsa helweşana hêzên opozîsyonê bi xwe ve digirit. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.